Rêjîma Îranê 5 girtiyên din jî li girtîgehên xwe de bîdar vekirin. Pêka raporên bellow bûyî, roja çarê çîriya paşîn, welatiyekî lûr bi navê Elî Goderzîyê girtî li girtîgeha Rêjîmê li Isfehanê de hate bîdar vekirin. û hevdem li girtîgeha Rêjîmê li bajarê Yezdê de jî, jinek girtiya bi navê Kubra Rîzayî, ku bi tuhmetên pêwendîdar bi madên hîşber, sîzaya bîdar vekirinê bi ser de hatî bûsepandin, hate bîdar vekirin. Her vîsa li roja duşemî çarê çîriya paşîn, Nur Mihmed Ezîzî li girtîgeha Rêjîmê li bajarê Bircendê li Bakurê parêzgeha Khurasanê û Mihemed Elî, Gul Mihemedî li girtîgeha Rêjîmê li bajarê Melayirê hatîne bîdar vekirin. Roja pêştir jî Haşîm Merdanî li girtîgeha Rêjîmê li bajarê Buçnûrdê hatbû bîdar vekirin.